Wek em zanin ku jina Êzîdî bo qurbaniya yekê li vê navçeya ku şer tê de peyda bûyî. Bi vî awayî ew bo destpêşxera yekê jî ji bo peydakirina aştiyê li navçeyê. Bi vî awayî komeka afretên Êzîdî li gel wan jî rizgarbûyên destê DAIŞ grûpek pêk anîne. Ku ev grûp wê kar ke ji derveyî Kurdistan û li nav Kurdistanê de ji bo peydakirina aştiyê di nav hemû pêkhatan de. Di Êzîdxanê de Em ê behsa vî grûpê û armancên wê bikin. Jinên Êzîda yanî piştî ketîn destê DAIŞ de gelek zehmet dîtin û piştî heke xelas jî dibin bi rastî hedefeka wan hene. Heke bi serê wan hatî yanî bigihînin alemê mişkê û yanî ew şicaet li ba wan çêdibe lê weke gelek bi sêrê hate yanî tiştek nema heke bi sêrê nehat. Ew dibê ka qaîd ew dibê yanî çê dipeyivê ew dafaa qediya xwe dike. Bi rastî ew xaseten naciyat yanî gelek naciyat hene heke çend dewleta digerin dera digerin û va li xêbêt xwe jî de ne hîç yanî dipeyivin û tiştek nemayî heke negotî. Piştî ev cînosayda bi serê me hatî û dixula DAIŞ'e menatiqê de me Ekîd Zehiya here mêstirê jin bû. Hate firotên, hate ixtîsab kirin, hate tezîb kirin, hate tehcîr kirin. Ev hemû bi serê jina Êzidî hat li Şingal me dît. Lakin ji ber vê yekê em dibînin ew tiştê heke wa cihandî jinê ji vê muanatê rabû Hinek jin derêxistin muwaceha van zirûfa kir. Rast e gelek muana dît. Lakin ji vê muanatê hinek tişt derêxistin me dî Sit Nadiye Murad ew ew caîza Nobel li selam bir. Ew jî tiştekî teşcî e ji me re wek aştiyê û pêkvejiyanê em çêkin. Bi rastî piştî bûyerê gel Şingal çêbûn ya herî te'de gihiştiyê de di nava milet de jin bû. Birina wan, firoştina wan yanî îxtîsabkirina wan gelek gelek te'de li jinê hat. Tevlî wê yekê jî jina Êzîdî hewl da ge rolek xwe bidê dîtin di nava miletê cîhanî de. Tevlî ev qat te'de û neheqiya ge lê hat nexwest bibê yanî heyfa xwe helînin. Timî aşîtî xwazin, timî xwazin ge behweriya xelkê bi wan werê ge gelek gelek te'de û neheqî wan hatiye. Mûnek ji wan xwîşka Nadiya Mûrad gelek cara em pêk re rûniştina gelek cara me got û bêj pêk re kiriya bûye sefîra ya dewletê hevgirtî ya bêjinê Umam el-Muttehîda ya aşîtiyê. Hej destpêka karisetê heta niho jina Êzidî rolekî gelekî berçav dîtiye bi taybetî ku bi tir piştevaniya civakê xwe biket û kêsa Êzidiya û kêsa nasandina cînosayda Şingal. Babetê ku jin aşiyê de kar bike tişt ewil de grûp gelek hatine çêkirin û taybetî jî van dumahîka ku gelek grûp hatine çêkirin ku jin di aştiyê de şol biketin ku wekû van du mehîka jî wek destpêşxeriyek grûpekî aştiyê jinên Şingalê hate avakirin ew jî bi piştevaniya UNDP bû. Û ev grûpa hate çêkirin ji bo hindê ku bitir jin rolê xwe binêt di avakirina aştiyê de û ku bitir rolê jinê kara bitin. Çunku gelek carî meselen di gelek welata de demê şer çêdibitin rolê jinê tête hindakirin. Û li dûv miayirê duwelî û biryara 1325 ew ya girêdayî jin aştî êmnehî Ev biryare girîdaya barabtir in û jin dê çawa rolê xwe bînitin di avakirina welatê xwe de piştî her milmilanekê milmilanê di welatekî de çêbitin. Bi rastî heke ke grûp ev jinê me êzîdiya ke weke telba selam kir yanî selamê divên me hemîşka ametin me divê. Lên bes e yanî me zehmetî dît bes e yanî ekîd me jî divên bieyşin bi kerameta xwe yanî bes e yanî heta kengê em ê di vê nexweşiyê de bin. Şingal de ekîd me divê şingal bête çêkirin weke berî min dîsa vegerin meselen Em tê de bieyşin ekîd yanî êzidî himê dizanî heke xêma de ne ekîd me divê bieyşin bi selam hûn him zanin yanî heta dinê ke ne li vî zirûfî de bieyşin û ev yanî ke naciya te gelek jî bi rastî heke çin dewleta wan yanî ji zirûfê xwe madî heke çine dewleta û ekîd me selamî ji ehlê xwe êzidî re divê ekîd me mişka. Me jî wekû jin me dît ino gelek zarûrî ye em jî micamêê êd jina hebin Ji vê muanatê û ji vê zirûfî derkevin û mubaderekê çêkin. Piştî ev bernamecê Umel Mutehîde El Înmaî bi dema bijnê tê UNDP bi dema wan bû ev ferîqê jinê Êzidî li Şingalê Grûb Nîsa Sincar Lisselam hate çêkirin. Taban ehdafê di wî çi tişt in? Ennehu nabîjê ennu jin zehîye ye li vê derê. Bernamecê dibîjê jin şirîk e, şirîk e li vî mujtemeyî. Welîzalîk ev karê jin bîma ennehu şirîke ye karê selamê pêkvejiyanê çêke û tesamuhê çêke. Lakin hada la yanî ennehu jin wextê mubaderata çêke ennu tenazulê ser hiqûqê xwe bike. Bi rastî jî ki gema gem dênê xwe din gelek miletê dinî cuda rola jinê belkî di nav wan de ne wek diyaneta êzîdî rola xwe dilîzînî. Ji ber wê kê jî ki gelek keçên êzîdî, jinê êzîdî hewl dan ge îro ew xwe din pêş Ji ber te'da mezin li wan hatiye lê ew xwe din pêşga xelkê bidin xweyakirin te'da herî mezin û neheqiya herî mezin lê bû. Lê belê xwazê bidê xweyakirin ku tevlî vê qat tiştî aşitiyê dixwaze. Di van du mehîke de jina jina Êzidî rolekî gelekî kara û berçav dîtiye û bi taybetî jî çêkirina vî grûpî ez bînim dê tiştekî gelekî baş bitin ku jin rolê xwe bibînitin ku Ew hewl biditin, ew zilm û zoldariya ser wê hatiye kirin nemînitin û êdî misteqbelek yan bêjin paşerojek amin û bê tundûtîjî bo zarokê xwe peyda ketin. Jin îro roj jina êzidî gelek hest bi berpirsiyatiyê diketin. Bi taybetî vek van ev kareseta mezin a bi serê me êzidî hatî û jina bûye qurbaniya êkê di vê karesetê de. Em hemû wek jinê êzidî hest dikin ku ev erkê me ye û em bi rolê xwe rabîn û em dest pê bikin bi avakirina vî civakê xwe. Hebûna van grûpa ez bînim gelek geleke giring e û piştevanî jî lê geleke giring e. Gelek carî destpêka Karista Şingal me hindek grûpa ku rêxiraw wekû hindek grûpê jina me hindek grûp çêkirin lê me necahet neyne çenku piştevaniyeke hosal me nehate kirin. Ez bînim îro roj piştî borîna pênc sal e ser Karista Şingal Renge civatê nîvdewletî û yanî munezematê duwelî ez lê dirim bitir giringiyê didene jina êzidî û ez bînim eva geleke giring e ji bi rastî û bitir piştevaniya jina êzidî bigire çenku jina êzidî gelek şiyanê heyîn sereray hemû zilm û zoldariya li serê jina êzidî hatî jina êzidî îro jineke geleke xudan hêz e û xudan şiyan e ku dişêtin fiilen vî civakê biguhoritin. Xwedê xêrî Êzidî jî yanî nabêj me te heke ke bisilman hemû DAIŞ bûn. Ekîd me jî divê yanî meselen em vê giraweka em bieyşin yanî yanî wan hine mesîhî ne bisilman in her dînekî hebe. Ekîd me divê vê gira bieyşin bi selam ne weke meselen DAIŞ bi serê me kirî. Me fikrê xwe me ji kî derê anî? Fikrê me yanî hinçkî me zehmet dît yanî fikrê me ji wê kê ye. Yanî me divê em bieyşin ev fikrê me ye ne bitir. Xwedê bi rastî gelek keçik hinin xaseten naciyat gelek in. Zan naciyat meselen Êzidî ameten ev tiştê divê bes xaseten naciyat gelek li vî tiştî ya û şixulîne û derkeftine û heke teleba vî tiştî kirine. Pêkve jiyan û selam çênabe bê edaletê. Edalet çi ye? Ennehu muhaseba wan ê dike sebebîn bi kirîn û firotina me keçê Êzidiya. Yanî ew muttehem, ew mucrim ê dike musaeda DAIŞ kirîn, her şexsekê ji wan el mefrûz uqûba xwe bibe. Yanî em dibîjin tesamuh û teayuş fîma ba'd tehqîq el edale. Li vê derê. Taban ev grûb ekîd gelek ehdaf di wê dihên. Hedefê ê reîsî jî ennehu tetbîqa qerara 1325 bike. Ew Umam el-Muttehîde derê xistiye û qerar jî çi dibîjê? Sê çar bend di gelekê di muhîm tîdeyne. Dibîjê hîmayet el-mer'e ve muşareketeha fî sin'il qerar ve hil nizaat. Yanî çawa? El-mefrûz e hîmayek hebe jina re her nîzaek her herbeke çêbû û piştî nîzaê jî el-mefrûz bêye temkînkirin. Temkîn çi ye? Ino ino hinek beramic hebin wê tehîl bikin bi nefs el-weqt hinek firset şixul jî re bibînin da ji wî wez'î û ji wan zirûfê ê di ehdathê di herbê derkeve. Berî va bûyera belkî hinek miletê biyanî gelek melumat yanî gelek înformasyon li ser miletê Êzîdî nebû û heger hebûa jî tiştek kêm bû. Axlebe bi aliyê jinê ve. Bes gava ge têklî bi wan kirin û gava ge danûstandin bi wan dîtin wek mûna xwişka me Ferîde Ebas û xwişka me Nadiya Mûrad û Selwa û Sena û her wiha gelek gelek xwişkê me ê ge wek gotî te'de li wan hat û malbatê wan çûn û hatin îxtîsab kirin û hatin firoştin. Bes dêndayên tevlî vî qa tiştê ge bi serê wan hatî jî kî Bînin ge miletkî xêrxwaz, bînin ge jinik aştîxwaz, bînin ge jinik zana yanî ne wek ku berê melumat gihiştibûn wî miletî û ez bawer im niha gelek gelek munezematê alemî ê cîhanî bi muneşîtatê me yê êzîdî re xas muneşîtata re rûnin û ge karibin çareserî ki ji wan re bikin ev tehde û neheqiya li wan hat. Careke dî tûşî van karesetan nebîn. Ke careke dî ev tiştê bi serê me hatî kirîn û firotina kîşket êzîdî bi erzanî li bazarên Iraqê û Sûriye nêne kirin. Bi rastî em em hemû hewldanê xwe dikeyn û em hemû dim hewl tên ku êk dest bîn ji berevanîkirin ji mafê xwe û û daîmen em talib em daxwaz dikeyn ku muhakema wan kesa bête kirin çengu heger Aştî hate aştî hate hate yanî berbelavkirin civakî de û civakekî saxlem hat ekîd ev hizirên tundrew di nav civakê me de dê kêm bitin, dê kuştin kêm bitin, dê tundûtîjî kêm bitin civakê me de. Ji ber vê çendê jî ev tundûtîjî û ev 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 kuştin û ev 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 şerê çêbûyî di van dumahîka me dîtî ku daîmen jin û zarok bûyne qurbanî û bi taybetî jin û zarokê di Êzîdiya. Ji ber vê çendê jî em bînîn Ye giring e gelek em destpêşxeriyê bikeyn û em dest pê bikeyn li deverê ku gelek tundûtûjî keftiye tê de xaseten devera Şingal ku di vê vê deverê de ku me dîtî jin bû qurbaniya êkê û heta niho jî bi rastî bi tişt 3000 keç û jinê Êzîdiyan ne diyar in û mesê çarenivîsê wan ney diyar e ji ber vê çendê jî ku em bi hemû şiyanê xwe bi hemû taqatê xwe dê hewl deyn ku Dawa mafê xwe bikeyn ku careke dî zilm li me nête kirin. Rêya çi ekîd bi bi rêya îlam bê bi rastî heke ne îlam bê bi rastî em nikarin peyva min peyv min jî nagihê derekê tu zanî heke ez li mala xwe rûniştî bim ez nikarim alemê hemî kom bikim û ji bêj me wan me telba selamet ke. Bes îlam gelek e wextê min bera îlam dipeyivin ekîd ew alemê bêhnê û wextê yanî van liqaata me re çêdikin û rastî teqsîr jî nekirine îhtîmamê didine xaseten naciyata. Û vî tiştî heke alem zanibê ka me ev tişt dibê. Bi rastî gelek jê dibêjin a reya wan yanî nefsa reya me ya. Yanî gelek yanî ji ber çê ê misaada min kirîn ez bêjim heta ne êzidî bi tenê bû misaada min kirin. Yanî heke misaada min nekir ew jî weke ka bêjî selam yanî selametiya min dibîn û heke misaada min kirin û xaseten êzidî a mişkî. Yanî gelek jê nefsa me yanî rayê wan ferq nîne. Teb'en musaedata ekîd munezemat e û ekîd şerîke bi wan re hikûmet. Lazim ji her ji hemû etrafa bê. Ino em jî wekû mubaderata çêkin wekû mecmû'êt êd niswî êd xaseten Şingal û bi munezemata re û teb'en û bi hikûmetê re. Ino ev mubaderatê heke têne çêkirin gaye wan tew'iya mujteme jî dike. Yanî jin dibî heleqet wesl nêve cîhatê tenfîzî û munezemata û nêve xelkê. Ev xaseten ev ferîq tew'iya xelkê dikin ino çawa pêkvejiyan wê çêbê, çawa mujteme wê vegeriyê weke berê û çi teheddiyat in. Teb'en wê van tişta gehîne wan û çi netaîc in, em ê kengê vê netîcê heqiqînin û çi esbab bûn hêla ev mujteme jêk vebê û ew temasuka mujteme'î ye berê em çilo vegêrin û teb'en me divê em heke me bivê em biheqiqînin pêkve jiyanê û selamê ekîd lazim taîfîye û mezhebîye ev hemû bêne hilgirtin û yek ji wan ehdafa jî heke me bi nefsa xwe nebediînin em nikarin xelkê bielimîn. Vê cem li vê li vî grûbî de jî ev jî hedefekî ji ên me yê reîsî lazim em mu'min bin bi şixulê xwe û em dest pê bikin ji xwe û ji nû bîjne xelkê ino ev tişt heye û ji ber çi ino em ê vî tiştî kin. Zilam jî gelek hene ne jin tenê hene jî lê behra bêhtir me xol da jina. Behra bêhtir ji ber ku ew di nav wê jiyanê de ew di nav wê tehdê û neheqiyê de ew jiyan bûn. Tiştê wan berçav dîtî. Lewma nê me jin dan pêş ji ber ku yekî ge bi çava bibînê û di nav re jiyan bibê ne wek keskî ge hez bikî. Behra bêhtir ji ber ku jin ew bûn kesê bûn qurbanî, ew bûn kesê bi wê bûyerê re jiyan bûn. Lewma jî me jin afirandin ge ew tiştê bi serê wan hatî, ew yanî bi xwe ji munezîmatê alemî re û munezîmatê cîhanî re şirove bikin ka çi te'da çi neheqî li wan hat. Sebeba herî mezin ji ber ku wek me gotî jin bûn ê ku di nav wê jiyana tarî de, di nav wê jiyana neheqî de, di nav wê jiyana ku bi rastî hovanî de bi ser wan derbas bûn ji ber wê kê me jin afirand. Ez yanî wek bêjin wekû destpêk em wek grûp hatiye avakirin grûpekî destpêkî ye bes lê yanî wekî gotî bêjin rê li pêşiya me hêj gelek e em bêjin xalê destpêkî ne yan pêngavê têkê ne me havêtîn bes em em ne em dibînin yanî înşallah dê pêngavê baştir li pê van pêngava êne kirin em gelek digejbînin bi rastî ku ev grûpa dê serkeftinê înêt û dê dê pêngavê gelek baş havêtin bi taybetî Me gelek plan û hizirê xwe darişîn û em gelek çalakiya bikeyn di nava kampa de, ji derveyî kampa de, li Şingalê bi xwe, li deverê di me yê dî ku bişên fiilen rolê jinê bitir aktîf keyn di karê di aştiyê de û pêkvejiyanê li wê deverê. Me karîm xelkê biqenaîn. Çawa me karî? Lan alemê hemî zanî heke me gelek dît. Yanî me zehmet dît gelek jî. û meselen tu zanî heke meselen ê zaro nînî ê. Aîla xwe xesirîn gelek jê tu zanî Êzidî gelek tê neman. Yanî ev tişt yanî rixma yanî suûbatoyê wan yanî behwer kin heke me ev tiştê dibê. Bi rastî piştî heke meselen ev jina Êzidî ekîd mujtemeyê me Êzidîya rastî îhtirama wan gelek kirin. Heke hatine teqebilkirin heke û ne bes Êzidî behwer bikim çim kî derê qedrê me ji berê bitir hine yanî. Yanî me qedrê xwe dît ekîd me bi tenê nikarîm tiştekî bikin. Bes jina Êzidî yanî xwedibêhniya qewî ye. Xwedibêhniya qewî ye ew dibêjit yanî ez kes min naşkênê. Ekîd bi re'ya min ibtîdaen şexs. Şexs ji bi xwe lazimî mu'min bê van tişta û nû karibê we'yek wî hebê esasen. Yanî wî seqafeteke mujtemeiye hebê ser pêkvejiyanê û ser tesamuhê û ka da karibê çawa fîkra xwe bigehînê xelkê. Wextê ez namu'minim bi fikrê, ez nikarim hevalê xwe biqeneînim ekîd. Felîzalik lazim em mu'min bin fikrê, lakin ekîd ew mujtema'î ezetî de lazimî muteawin bê min re. Eno ez wê we'yê bigehîn mêtê enehu me çi xeyarî dînî ne, me çi bedîlî dînî ne, me çêtir nîne eno xêr em pêk re bieyîşin bi selam û tesamuhê. Ekîd û teqebul el-axir dibijnê tê. Ma heke ez teqebula diyanate dî nekim û mezahibê dî û mukewinatê dî, ez nikarim bi wan re bieyîşim.